ev der gundê dora licê gomeje li vê herêmê kampên PKK hene. Piştî operasyonên esmanî, xelkên sivîl ji bo ziyanek negîje şervanên PKK dest bi nobetê kirine û xwe kirine mertalên zindî. Nobeta mertalên zindî di roja Çilan de ye. Di nav çil rojan de li herêmê gelek caran operasyon çêbûn û endamên PKK jî li vê herêmê gelek caran êrişan birin ser hêzên ewlekariyê. Bi dehan sivîl niha li vir di nobetê de ne û dema operasyonên dest pê dikin xwe didin pêşiya gule û topan. Yani AKP devleti daha da atırsa gerçi. معید ندینه اما تنه سر چیا اما تنه جبیو خمکریا آرامانش بیو که اف نیکوشه بس یا بر بارش چه با از دیا گریرامه دای کنه لو کم بو 2 ساله چیه ام نزانش خوال کویسی بس اندیان یا برا چه که بس اندیان مجبونا بارشی ام ایرول فدرانه وات دبینی گله کرد تکشتنه گله ترک تکشتنه عسکر تکشتنه پلیس تکشتنه ام نخوازن او جیبن کشتنه ام جیبن کشتنه لسر ام راست gelek zeviyên hatine şewtandin tên. Ev daristan di dema operasyonان de di pevçûnan de hatine şewtandin. Xelkên herêmê îdia dikin ku hêzên ewlekariyê bi zanebûn van daristanan dane ber agir. Di van salên dawî de ji bo endamên PKK gelek koristan hatin avakirin bi navê şehîdgehan. Şervanên PKK ên ku di pevçûnan de hatibûn kuştin piştî avakirina şehîdgehan meytê wan veguhestin van goristanan. Di 18 Mehê de di operasyonek esmanî de goristana PKK a li navçeya Vartoya Mûşê bi bombebaranê hat xerakirin. Partiya Gel a Komarî jî îdia kir ku Wezareta Karê Navxwe bi biryarek nepenî ferman daye ku 14 goristanên PKK werin xerakirin. Ev der jî şehîdgeha Licê ye. Piştî ku ev îdia belav bû, malbatên şervanan li goristanan dest bi nobetê kirin da ku nehêlin şehîdgeh werin xerakirin. Valî me bu 20 sala şehîd ketiye. İsal 2 sala hanîne li vir. Li vir şehîdgehê ye. Dixwazin goristana xirab bikin li Mûşê zî li Kopê zî medî çi kirine çi zilmî dane ser goristanê me tu cariya nayê qebûl kirin. Nirxê me herî pîroz in. Em karibin xwedî li we derkevin em karibû we biparêzin. Xecî Can Farxîn, Deng Amerîka, Amed.